Ji bernameya jîngeh dembaş temaşevanên hêja. Em îro li Sulavên Girlêvkê. Sulavên Girlêvkê dikevin nav erdnîgariya bajarê Erzinganê. Em hatin herêma Sulava Girlêvkê hin çavderiyên xwe bi we re parve bikin. Hêvîdarim bernameyekî têr tije li gor dilê we be. Jîngeh dest pê dike. Sulav ango şirşirik ji bo besterobara çeman ad zinarekî tîk de tê xwarê re tê gotin. Ji sulavên pijûk re çir tê gotin. Serçaviya avekî ango ava ku ji berf û cemedê çê dibe pişt re ji ber pala çiyayekî dibişxe xwarê re sulav tê gotin. Di rewşeke wisa de di navbera besterobara ku av tê de dilop dike û ya tê de dirije dibe ku bi qasî çend sed metreyan ferq hebe. Çêbûna sulavan bi gelemperî bi herêkîna ava çemên ku di ciyên bilind da çir didin pêkane. Hege av zêde madeyekî mehûkirinê di nav xwe de bihewîne dibe sebebê perçekirina berpalên sulavê û dîwarên wê. Li ciyên ku qirş û qal hindik bin, sulav dîtbariyên xwe mihafeze dikin. Yek ji taybetmendiya sulavan a herî girîng ev e. Xwedî hêzeke mezin a mehûkirinê ne. Leza mehûyî li gor herikîna aveya ji bilindahiyê û hecma aveya ku bi şiklê madeyî di zinar û latan de tê xwarê diguhere. Temaşevanên hêja ev kulîlka Newzerkê ye. Yek ji cûreyên destpêka biharê ye kulîlka Newzerkê. Di heman demê de Newzerk û kulîlka Newrozê ji heman malbatê ne. Em wek di lîteratura zimanê Kurdî de dibêjin kulîlkên zûlî. Yani dikeve malbata kulîlkên zûlî ev binê wan wek zûlê, ang wek sîrîmê, wek pîvazê em bêjin. Zûlîne. Kulîlka Newzerk taybet e ji bo me Kurdan jî heta hin cîwarên bi navê Newzerkê jî hene li gundekî hêniya Amedê bi navê Newzerkî navê kevnare ye. Em li val Erzinganê li derdora Sulavê Girlêvkê em rastî Newzerkê jî hatin me xwest em wisa ji we re hinkî rave bikin. Rastî jî kulîlkek hêja ye. Vana jî ev ne evana gulxubarin wek berfînan jî têne nasîn lê gulxubarin navê gulbiharê jî navê xwe ji vê kulîlkê digire. Ev jî yek kulîlka destpêka biharê ye wekî Newzerk û Newroz pîvokê her wiha. Ji xwe taybetmendiya gulxubarê jî destpêka biharê ji ber ku derdikeve ev navê xwe ji xwe ji wir digire. Cûreyekî pîvokê ev jî gulxubar ji xwe di şiklê wê de jî kifşe. Gulxubar em jê re dibêjin bi giştî lê ne wek berfîna nav berfê de zîl dide. Berfînekî bêtir ew ê lê ev jî cûreyê berfînan e. Min xwest ez vê kulîlka delal jî ji we re pê behs bikim. Heriya vê derê temaşevanên hêja heriya zegrî ye. Niha wekî şekir xîç e. Heriya zegrî ev heriya diyarê xaniyan em ji ser banan pêçê dikin ev heriye. Bi rastî ev herî kêrî gelek tiştan tê em wisan
Enki teması axa Erzinganê jî bikin. Çünkü Erzingan welatê me ye, Kurdistan e. Dikeve nav sînorê Bakurê Kurdistanê. Ji xwe em wek bernameya jîngehê ciyên diçinê em muhaqqaq hin tiştên wê derê li ba xwe wek nimûne em digirin. Ez ê niha çengekî axa vê derê ez ê wisa bikim çenga xwe û bi xwe re werînim mala xwe de bikim koleksiyona xwe. Temaşevanên hêja niha em li hawrdora Sulavê Girlevkê digerin. Ev der û niha dar û ber hene. Ev darên niha di dîmenda jî dixuyanin. Darê guzanên êmişmişanin, qeysiyanin, sêvanin. Her wiha li vir darên hevirsanî xwezayî jî hene li vî berpalî. Wisa cêrengê vê derê bi rastî jî ne wek serdema em bêjin fêkiyan elê her çi qasa ne û bejî meriv wisa nava xwezayê da eleqeya însanan ab xwezayê ra li ser xwezayê em jî çandiniya dar û berenga ve bikin meriv pê şanaz dibe. Çünkü ew hinkî rengê xwezayê jî xweş dikin. Xwedî li derketina dar û beranan wek di çarşoveya xwezayê de ev jî ciyekî şanaziyê ye wek baxçeyekî dîtbarî ciyekî baş li vir heye. Ne wek şexsiye jî ez wî jî bêjim wisan li vir herkes kare ji van fêkiyan ji xwe re bixwe. Ciyekî wisa taybet e yanî. Temaşevanên hêja em niha li derdora Sulavê Girlêvkê ne hinkî pêwîstî pê dibînim em li vir hinkî behsa erdnîgariya vê derê bikin. Sulavên Girlêvkê di nav sînorê bajarê Erzinganê de ne bi qasî 33 kilometre ji navendê dûr e. Dikeve navbera Erzinganê û Pilemûrê. Em kare bêje sêgoşeya Têrcan, Pilemûrê û Erzinganê de ye. Çiyayê pişt min ciyê Sulav jê dertê ew jêderkên avê yên li gundê Qelecûkê ji jêderkên gundê Qelecûkê av dertê wisa tê berpal da tike xwarê ew Sulav çê dibe. Çiyayên Qelecûkê wî pişt min ew çiyayê Muzuro ne hêla Dêrsimê. Rexê Bakurî jî çiyayê Keşîş û her wiha li milê aliyê rastê jî çiyayê Mircano hene. Ciyekî wisa taybet e di nava em bêjin mesîlekî wisa di navbera çiyayê Mircano, çiyayê Keşîş û çiyayê Munzuro da ciyekî bi rastî jî hêjayî dîtine ye. Ez vê pêşniyariyê ji bo hemû temaşevanên me dikim. Eger dem û çaxa we hebe hûn dikarin bi dilekî rihet werin bajarê Erzinganê bi taybet ev ciyê Sulava Girlêvkê hûn seyrangehê bikin û li vir dîtbarî be, dîmen be, li vir nemir bikin, bidin jiyandinê ew hîsiyata û li vir ser we çêbe. Bi rastî jî niha em wek ekîba jîngehê tên van derana ji we temaşevan radigihînin. Dibe xweşînek bin, dibe derxweşînekiyê bin. Her wiha niha jî wekî me got li vir ji ber ku Erzingan e, ev jî kûçikê Qangal e. Li vir ji xwe nêzîkê ji ber ku Sêwasê ye jî kûçikên ve derece bir taybet kûçikên Qangalin. Ev dêle ne kûçikê evê ye. Belê kûçik wekî me got niha li me ji viyan e ew jî dixwazin em ji wan hes bikin. Erê. Temaşevanên hêja ev jî wek dayîkeke kûçikê dêle
ev jî çawa mesela ji bo insan ax dayîk tê hesibandin yanî di nava xwezayê de jî di kevirê de jî darê de jî di ajalên nav xwezayê de jî nêr û mê heye ev jî wek kûçikekî mê dêle wek dayîka kûçikan tê hesibandin ew jî wisan pêdivî bi medî hat xwe li me girt erê piştî em hatin li vir û li vir behsa kûçikan jî me kir ez dixwazim di çanda Kurdan da kûçik bi rastî jî wek nêçîrvaniyê niha bawer dikim kameramanê me jî jê ev dibe kûçik di lîteratûra zimanê Kurdî de hin navê kûçikan henin ciyê wî hat wisan spontane be jî ez behs bikim weke devreş, swar, bigir, êriş ev jî hemî têkildarên ew çalakiya kûçikin mesela dicê bigir yani bigir bûyî hawey an dibêje êriş an dibêje swar, koto her wiha yani navê kûçika gurzo wekî mamoste Egîd jî pirtûkek wî navê gurzo heye misan reklama wî jî bikin stranekî heye dibêje her xîzekî me hinareke bejn û bala wan ninareke nêrgiz û sosin binefş û beybûn hezar nav li wan danîne niha temaşevanên hêja ev kulîlka niha binefş e meriv dema kulîlkan dibîne bi rastî jî hestên cuda ser meriv çêdibin çî kulîlk hezkirinê ravetke ev jî kulîlka binefş e wekî me got ji biya mijara stranan jî wekî beybûnê wekî nêrgizê wekî sosinê wekî kulîlka newrozê bûya mijara stran û helbestan jî kulîlkek taybet rastî jî hêjayî dîtinê ye misan belê temaşevanên hêja jîngeh didome temaşevanên hêja niha ez hatim bin sulava Girlêvkê ev sulav bi qasî 30 metre zêdetir bilindahiya wê heye ji gundê Qelecûkê ji derka em bêjin şelaleyê Ango Sulavê ji gundê Qelecûkê dertê divir da diherike Qelecûk dikeve rûxalê koyê Munzuro ev av ji ber ku ava bikirêje temaşevanên hêjan niha li vir jî ez înkî ew ê ji we re nîşan bidim rave bikim ji xwe ev qirşê li vir niha bi zinarî ve wisa girtiye ev ji bo evlatê vê derê kirêje ava wî jî bikirêjiye ev girtiye ji xwe gava kaş dîtkî kaş nabe yani wisan di zinar da ev ê girtiye ji vîya re em dibêjin qirş û her wiha wekî di nava bav û baxçeyan de jî gelek tê giyanekî asê ye ciyê tê de dertê ranê wî ji ber ku pir bingehîne kûr e bi zehmetî kokavî tê yani ew dibêjin ya giyanekê xirab ê ku di nava bav û baxçeyan tê
ev bixwaye lewra jî wisa asê ye ji zinarî jî bernada. Temaşevanên hêja evlatên ha li pişt min dixuye ji ber avê herikîna avê ev teşe girtiye vê rengê wisa girtiye. Êca vê derê niha zuha bûye ji ber avhewayê ev der zuha bûye. Bi rastî di demsalê zivistanê da sulava girlêvikê carna qeşa jî digire. Lê niha li vir ezilciyekî ku ava wî êdî zuha biye ez hatim wê derê wisan rengekî balkêş girtiye ji xwe niha wek hêstirê çavan dilop bike qatiyê ev zinarlat ji xwe kivşe yanî ev hemî tev biye wek fosîl wekî dişibe ew perî bacalariyan wekî bi navê Tirkî dişibe wê derê wisan. Wekî ciyên wisa Kurdistanê jî hene li Erzeromê, li Dêrsimê her wiha alî agiriyê serhedê bêtir van ciyên wek rêbaza bêjin baca perî bacalariyan ev jî wek dişibe wê derê. Temaşevanên hêja niha em li hawirdora sulava girlêvkê digerin. Wekî me behs kir ev derên ciyên wek vê sulavê wek seyrangeh jî meriv dikare bihesbîne. İnsanên hawirdorê tên li vir em bêjin ji wê tengazeriya nav bajaran tên li vir ji xwe seyrangeha xwe dike xwarin xwe dixwin. Êca ji ber wê bêbaldariya ew kesana li vir agirketiye ev dara biyê jî dara biyê ya kevnareya sed salan e ew jî şawit ye. Lazim e temaşevanên hêja dema meriv biçe ciyekî raz e meriv ji wê malê ra çawa îxanet divê neke ciyên meriv bê lê ronîke wek bêhna xwe jî bide hawayekî li wê teneffüs bike jî divê meriv li gor çarçoveya wê derê meriv bi qîmeta wê derê bizanibe meriv hurmetkarê wê derê be ax be dar be devî be çiya be lat be ferq nake. Ev jî ji ber bêbaldariya însanan ege yên ji seyrangehê hes dikin temaşevanên me ciyên wisa gava çûn divê bêtir baldar bin xwezayê dîqet bikin. Bi rastî jî ciyê xemgîniyê ye darekî kevnareya sed salan wisa ji ber bêbaldariya insanan ketiye vî halî. Niha qasekî berê min behsa bêbaldariya însana kir li hemberî xwezayê. Bi rastî jî gelek caran me behsa ev qirêjiya hawirdorê kiriye. Divê yekser berpirsyarên ew kada em bêjin bibe mijar kî be, kîje desthilatdar be, kîje kes be, rayedar be, rêveber be, tu ferq tune ye. Em çi gelek ciyan
Niha jî em li bajarê Erzinganê li gundê Gîrlevekê bi Tirkî dice Gîrlevek lê bi Kurdî girê Lêvik. Niha jî em li Hawirdorê digerin ev çop û bermahiyên xwe yên hatine seyrangehê li vir avêtine û şaredariya vê derê jî em bêjin ji bo ev paqijiyê çopekî dananînin însanê vê derê li gor derfetê xwe li vir qazanekî qazaxiyê a mazotê li vir dane û çopê xwe wisa kirine ev jî bi rastî jî meriv gelek xemgîn dibe yanî çopekî ji vir re divê zêde nedîtin dema çop tune be jî însan wê belewele ev bermahiyên xwe bavjin temaşevanên hêja û ezîz ez vê ricayê ji we dikim gava wçûne ciyekî seyrangehê bermahiyên xwe bikin poşetekî bibin li ciyekî bavjine çopê sergoyê li ciyê we xwarina xwe xwar li wir bermahiyê xwe neylin ez dubare balê dikişînim ser vê mijarê paqijî gelek baş e yanî divê aliyê paqijiyê de gelek hinkî titîz bin. Temaşevanê nêja ev dişibe tiriya maran lê ne tiriya maran e ev dar jî dişibe dara hinarê yani xerzika wê dişibe dara hinarê zêde bilind nabe lê tiriya maran jî ninin wekî kiz wanê bi xasî kiz wanê ye navê da jî hebikeke ye ez xer rastî vê fêkiyê nehatime sê kakilê wê hene temaşevanên hêja dişibe tiriya maran sê kakilê wê hene bi qasî kakilê kiz wanê em dikare wek diranê xwe di nava kakilê da jî dîsa wek xwarinekî heye bi rastî jî min ev fêkiyê nas nekir ev jî wek bila bibe wek pirsekî ji bo temaşevanên me wisa bidînin ka ev şi fêkî Temaşevanên hêja ev amûrekî taybet e li Erzinganê li derdora Sulavê Girlêvekê em niha ger û geşta xwe didomînin ez hatim li vir rastê vê mevşenê hatim mevşen çi ye di demsalê berê da dema patos û em bêjin bîşer filan tune bûn ew genim û ceyên dihate çinîn çandin li ser bêderan pê gan hol dihate çêkirin ew amûrê ku li dû ga girê didan û li ser bêderê ew sapê genim û ce pê hûr dikirin êce ev kevirana van kevirana kevirên wek kêrên e yanî tûjin yanî wek amûrekî gule meriv dikare bikarbîne êca divê mevşenê da giç dikivana û ev niha kevin jî bûye bawer dikim amûrekî gelek kevnara ji xwe kivşe li vir evê wî heye ez wisa teknîka wî jî nîşan bidim êca ev
وان هر دوان وسا پی دخن و بویا و وک ام بجن وریسه کی یان کندره کی زنجیله کی مثلا بلدو کلمن او گیسن دخن گاسنی پشت گان و هر وها پی بدره دیگرین گاویات عرضه دیگره گرانه او کورجی او خیچن کورین کوته دانجی ساب بره هور دکه و پشتره دما کار مفشنه خلاص دبه اجا اوه دکن او بدره لباد کن و لور ارزنگانه زیاده چاندنیا طایبت جی کو املینت چاندنیا گنم جی زیاده لورتنه لیدی ساجی اف نزانم ادی جی کی هاتیا و دره انگو ایده و دره بالکشه belki erzingane marif taybet jî bigere rastê vê mevşenê natane li ve wisa em rastê hatin wekt bêkesiyê de li ber serma û zivistan û berf û baranê êdî riziya ye. Temaşevanên hêja gava din min behsa mevşenê kir bi rastî jî li vir tiştên balkêş hin jiyan ji vêya re dibêjin bangeran hin jiyan jî dibêjin lox ji ber çi bangeran ji ber ku ser xaniyan ser banê pê tê gerandin jûr navê xwe digirê û lox jî dîsa deman demê de lox dibe evaya ew ye temaşevanên hêja di du aliyên wê de قل هنه اویا جالیه یکی وستا و هاتیه چیکرن کفره نیرجی دیجوه کفره براستی هنره کی باش خودش بو مرو و لوگه چیکه پرجی گرانه اجا اف قلن دور دا تن چیکرن بریا آسن داران دکرنه pe daran çetkirin uldu xwe kaç dikirin serxaniyan pe bangeran dikirin eja ew amûrê dikeve bir jî qeys tê gotin piştî asın derket ejî ji demir em bêjin dikirikî wisa bêsan lê ev gelek mezin e jî wisa em karibû tev bide başe gelek mezin e erê ne bi kuweta min têrê nake qeys hebe ancak merwê li dû xwe digerine balkêş e Bele temaşevanên hêja em îro hatin sulavên Girlêvika Erzinganê me hin çavderiyên xwe ji we re ragihan em hêvîdarin bername li gor dilê we biye me behsa gulan kir me behsa çîçekan kir me behsa dar û beran her wiha avhewayê erdnîgariya vê derê û behsa heybetiya sulavên Girlêvikê kir bi vî hawî em hatin dawiya bernameya jîngehê heta bernameyekî din li jîngehekî din li warekî din bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we